Slav hevalê hêja em ê qala Bernard bikin. Bernard li Proxima Centauri ye. Proxima Centauri koma stêrkê herê nêzîkê cîhanê ye. Ku em rojê nexine nav, stêrka herê nêzîkê me ye. Bernard jî di nava vî komê da stêrkekî kêmpost e. Stêrkekî piçûk e. Xwesîtiya Bernard gerdûnekî tekûspêra heye. Ji cîhanê çar balîst vî heye. Bernard stêrkekî wekî rojê ye. Koma Proxima Centauri da ye. Dûrbûna wî 6 sal rêya ronahiyê ji cîhanê dûr e. Mezinbûna cîhanê 12,000 kilometre, mezinbûna Bernard jî 270,000 kilometre. Teze me gotibû Bernard jî wekî roja me ye. Mezinbûna rojê 1 milyar 400,000 kilometre ye. Bernard ber roja me gelekî piçûk e. Lêbelê gerdûna bi Bernard va gelekî ji bo zanistê fezayê taybet e.